De kam xêr hatina Xudan bikin di nav me de dildarên min, dostê min. Îro wê her mirovekî ku hazir e yê di mala Xwedê de ye wê bistînin ku pîroziyekê ji Xweda bistînin û ew ê ku li me temaşe jî dikin wê xebateke pîroz bibînin. Ez ê tiştekî ji we re rave bikim. Hêsanî ew e ku em xwe di nav destê Xweda de bibînin û em pîroziyên wî ji xwe re bistînin û nimetê wî. Rewş xera dibe dema ku mirov dikevin rewşeke xerab û teng de û ew nizanin bê çi bikin. Ev name wê alîkariya we bike û piştî wê em ê di hebûna Xweda de bisekinin û em ê dawetî we bikin û hêza Xwedayê me wê mucîzetên mezin bi navê Xwedan Îsa de bikar bînin. Di nameya Bûlos de wê Em ê bi hev re fêr bibin, ew ji me re radigihînê ji bo tiştên xerab, wan mirovê ê xerab ê ku dixwazin ji hêsaniya gotinê berdin di Xwedan Îsa de ku em dikarin bibînin. Gotinên Xweda û gelekî hêsan e û yên piçûçek û ew ên ku hêza wana tune ye ku karîbin fêm bikin, ew dikarin ku vê gotinê fêm bikin û wisa wê jiyaneke serkeftî derbas bikin. Nameya di duwan ya Korontiya beşa 11 û ayeta duduwa. Ji ber ku ez di derheqê we de bi xîreta Xwedê ve bi xîret im, ji ber ku min we mîna keçikekî pak ji tenê zilamekî re ji Mesîh re bona ku pêşkêş bikim. Ev ragihandineke gelekî xweş e. Pûlis erka xwe ji me re diyar dike ku çawa mizgînî da. Gotina Xweda ew e ya ku jiyana me paqij dike. De ka em ji bo daweta mezin a ku di jiyana bêdawî de çêbibe, cihê ku em bawermend tev de em ê bûka Îsa bin bi rengekî rewanî. Em ê bi zavayê xwe re Îsa bin û heya bê dawî em ê bê re jiyan bikin di rûmetê de. Em ê di jiyana wî de pardar bin û em ê yek bin heya bê dawiyê û qet em ji hev nayên veqetandin. Yê ku Xweda ji me re amade kiriye ew tiştekî ku çava hîn nedîtiye û guhê me hîn nebîstiye. Ev e ya ku li benda her bawermendekî ye. Û piştî wê Pûlis rave dike ew ê çawa ev xîreta Xwedayî dibihîst. Lê belê çi heye ku mîna mar hewa bi xapînokiya xwe xapand, ez ditirsim ku ramanên we jî ji gorîbûna Mesîh yê pak û bi dilî ji rê ve bê derketin. Dildarno, mar hewa xapand, wê kir wê xefkê de û piştî wê Adem jî şaş kir. Lê wî bi qest şaş kir û cîhan tev de qelenê vê gunehê didin. Eynî wî tiştî dibe ku di dêrê de çêbibe. Dema ku Îsa daket erdê, ew zanyariyeke mezin bû. Hemû tiştê dîtî ewî afirand. Her tiştê ku heye wî bi gotina gotinê xwe yî xwedayî afirand. Dikarîbû ku werê gotin nabêjê, heta ew feylesûfê gelekî zanyar nikarîbûn ku fêm bikin. Îsa tişt nazanê, mirovê xwezayî nikarê ku fêm bike. Lê Îsa gotin ne hêsan û piçûçik got ji bo ku mirov dikarîbin fêm bikin. Di Încîla Murqus de beşa 11 Xudan Îsa hîndariyek gelekî girîng da me ew e ku em pîroziyên xwe diyar bikin. Îsa her tiştî ku yê çêbûba dizanîbû. Mirovê xwezayî hate afirandin bi rengekî tenê hêza wî demkî ye. Qenc bibîsin ku çi di Încîla Murqus de hat beşa 11 û ayeta 12 û dotira rojê dema ku ji Betanyayê derketin ew birçî bû û dema ku wî darek hêjîra peldayî ji dûr ve dît got dibe ku ez hêjîran li ser wê bibînim û çû wê derê û dema ku ew hat cem Lê bila lê ji bilî pelan tiştekî nedît ji ber ku ne demsala hêjîran bû. Li vê derê Xudan raveyeke xwezayî dide me ku çawa darê hêjîra nikarîbû ku di wê demê de fêkî bide ji ber ku ne demsala hêjîra bû lê Îsa birçî bû dixwest ku hêjîran bibîne û çi li ser vê darê hebû ew mirovê ku li ber wê sekinî bû afirmendê wê bû Û dibe ku ew ne hazir bû da ku fêkî bide Xudan Îsa, karîbû Xudan ku wêna tije bikişt hêjîran. Dildarno Îsa fîndariyeke girîng didê me li vê derê. Di her carekê de Xudan diyar dike tiştekî ji we re di gotina Xudanê pîroz de. Tu dikarî wê demê bêjî ku Xudan Xwedê hîn ji min hez dike, hîn hêvî heye ku ez xebatê bikim û ez çi ez fêm bikim Xudan çi ji min dixwaze. Încîla Murqus de beşa 11 ayeta 14 heya 18. Îsa bersiv da û ji wê re got, Bila êdî ebedîn tu kes ji temê we nexwe. Şagirtên wî jî vêya bihîstin. Û ew hatin Orşelîmê, Îsa kete perestegehê û dest pê kir û firoşkar û girtiyarên ku di perestegehê de bûn avête derve û maseyên perehûrkêran û kursiyên kevokfiroşan gêr kirin û wî nehişt ku tu kes firaqekî di nav perestegehê de derbas bike û wî hîn kir û ji wan re got, Ma ji mala min re dê mala duayê ji bo hemû neteweyan bê gotin, nehatiye nivîsîn lê belê we ew kiriye giha rêbiran. Serokên kahînan û alimên zagonê vêya bihîstin û bûna kuştina wî li rêyekê geriyan, lê ji wî ditirsiyan ji ber ku hemûya gel li ser hînkirina wî ecêb dima. Îsa fêr dida me, girîng tiştekî girîng dida me û carna gotinek tenê dibe ku hîndariyeke girîng bê ji me re û dibe ku ew wîna digot yê ku guhê wî hene bera tiştê ku Ruhê Pîroz dibêjê bibîsê. Ew gotina Xwedê diyar dike. Gelek caran dema ku gereke hûn biryarekê bistînin ji bo ku jiyana we tevî biguherînê, hûn kitêba pîroz vedikin û hûn tê de mijûl dibin û berî ku hûn her tiştî bikin ku ayetek ji we re ber çavê we disekinê hûn dibêjin Xweda dixwaze ku ez vê bikim an wê ya bikim. Û dema ku bû êvar ew ji bajêr derket û serê sibê dema ew ji cem ve derbas bûn dara hêjîrê ji rihê wê ve hişk bûyî dîtin û Petros di bîra xwe de anî û ji wî re got, Rabbî, binihêre dara hêjîrê ku te lê nalet anî hişk bûye. Îsa jî bersîv da û ji wan re got, Bila baweriya we bi Xwedê hebe. Bi rastî ez ji we re dibêjim, kî ji vî çiyayê re bêje, Rabe û xwe bavêje behrê û di dilê xwe de bê şubhe bawer bibe ku dê xwestina wî bibe, dê jê re bibe. Xudan Îsa dizanîbû ku çawa an jî fêr me me fêr dikir ku çawa em baweriya xwe bikin. Dema ku Xudan jiyana we pîroz bike, hemû tecrûbe disekinin. Ji me re got, Bêyî min hûn tiştekî nikarin bikin. Dildarên min li benda Xudan Îsa bisekinin ku dest bidê we û dema ku dest bidê we nimetê bixwazin hûn ê bistînin. De ka em vegerin cem Bûlis di Korontiyan de. Bûlis got, Ez bi xîreteke pîroz dihes dikim. Ew ne qenc e, lê belê çi heye ku mîna mar hewa bi xapînokiya xwe xapand, ez ditirsim ku ramanên we jî ji gorîbûna Mesîh yê pak û Bi dilî ji rê ve bê derketin. Her tiştê ê ku mirov dixwazin ku we bindest bikin tê de ji bîr bikin. Di kitêba pîroz de bûyerên Xwedê hêsanî ne. Ne gerek hûn fêr bikin ku çawa Xwedan çav li wî mirovê hanê vegerandin an jî ew lingê ê ku kût bû çawa şefa kir. Tiştê ku hûn bi hewce ne zanîbin ku dema Xweda bi we re axifî bêjin ey Îblîs Ji vî lingî ber de aniha bi navê Xudan Îsa helbet û ew ê wê derkeve. Ne gerek e em ji Xweda re rave bikin û em jê bixwazin ku ew derbasî tiştî ê biçûçik bibe. Bihêlin ku bijîşk karê xwe bikin û tişta zanîbin. Gerek e êm em gotina Xwedê fêr bibin û em rê bidin wê ku dilê me pîroz bike û em nehêlin ku hêsaniya mizgîniyê ji dûrî me here. Ji ber ku Ger zilamê ku were Îsayekî din yê ku me waz nekirine, kîja Îsayekî din? Ew ê ku dikarê çav wîna tefsîr bike, ew ne Îsayê ebedî ne. Mirov dikevin tiştne gelek de û fikrê xwe û felsefeta xwe a mirovatî bi kar tînin. Ser vî tiştî bisekinî. Îsayek tenê heye, Îsayek têwa pîroz. Û çiyekî din derew e. Ango we ruhekî dî stand ku we berê nebiriye an mizgîniyeke din we qebûl nekir. Û bi rastî ku hûn wilo tehmûl dikin. Wê demê wê tiştekî di tune bê ji xeyrî nalînê pê ve. Ji ber ku we dev ji hêsaniya golba me hebû di Îsa Mesîh de we berda û hûn ê her tem bibînin ku hûn di bin bindestiyê bûyera de bin û bindestiyê ê şerxwaz de bin lê Xweda dixwaze ku her tim hûn di bin destiyê wî de bin. De ka em veguhêzin pirs û bersîvan. Madem kî Xwedê gelekî qenc e, çima gelek mirov wîna zû bi zû naxwazin? Erê rast e, ev dirust e. Gerekî zehmet e ku em vê fêm bikin, ji ber ku Xudan tu tiştî çê nake ku ji bo tadê li kesekî bike. Ew afermendê me ye û em zarokên wî ne û ew ji me hez dike û em nikarin ku xwe ji ber wî bidin alî. Çawa em dikarin jiyan bikin bi wan mirovê me rexne dikin ji ber ku em bi Xwedê re rast in. Na, gerek e em her tim xizmeta Xwedan bikin. Mirov dixwazin an naxwazin, an qenc bin me re an neqenc bin. Heger neqenc bin, gerek e em Xweda bixwazin û em ronahiyê bêtir ji wan re diyar bikin. Bi vî rengî têkiliya me û gotinên me em ê pê diyar bikin û em ê nîşan bikin ku em ne wek wan e û em ê alîkariya wan bikin ku çavê xwe vekin û ew jiyana xwe bikin nav destê Îsa de û ev gelekî pîroz e ji ber ku wê pîroz bibin. Ez bawermend im, lê problemek di zewaca min de heye. Ji berî şeş meha jina min berdanê dixwaze. Ji ber ku tecrîbê ku em tê de derbas bûn ana nema tehmûl dike. Em di gelek tengasiya de derbas bûn û baweriya wê zeîf bû. Ez hîn jê hez dikim û ez dixwazim zewaca xwe vegerînim. Ma ez çi bikim ji bo ez zewaca xwe biparêzim û ez jina xwe vegerînim? Dema wexta ku tu diaxifî min hewl dida ku ez ayetekê ji te re bibînim li vê derê ku dibêjê gelê min helak bû ji nezaniyê. Ji ber ku alîkariya wa tune bû ku fêr bibin. Di ku derê de dibêjê di kitêba pîroz de, di Hûşa de beşa çara û ayeta şeşan. Gelê min helak bû ji nezaniyê. Gelek mirov birçî bûn û astengiyên wan hebûn ji ber ku zanîna rewanî ji wan re tune bû. Dostê min, gerek e em her tim herin mala Xudan û em tiyê fêrbûna xwendina kitêba pîroz bin ji ber ku heke zan ev birçîbûna hanê ji we re tune bê hûn ê nikarîbin berdewam bikin. Tu dibêjî jina te ev nalîna wê hebû. Di zewacê de gerek e hûn bi şabûnê jiyana xwe derbas bikin. Îsa di Încîla Yuhenne de ragihand, Ez tenê hatime ji bo ku jiyan ji bo we hebe û jiyana her tim hebe ji we re. Û dibêje dibê hege we xwest û we bihîst hûn ê ji xêra erdê bixwin. Hege jiyana te ne qenc bê ev e ji ber ku tu Xweda naxwazî. Tu guh nadiyê. Dest pê bike û gotina Xwedan di jiyana xwe de pêk bike û tê bibîne ku çawa daxwaziya Xwedê di jiyana we de bi navê Xwedan Îsa Mesîhê di jiyana we de bike û ji Xwedanê di jiyana we biguherê. Anha de ka ez ê dua bikim ji bo hemû yên ku dinalin ji lingê xwe. Di her endamekî di bedena xwe de ji serê we heya binê lingê we. Di van rojan de Xweda min kar tînî ku ez ji bo gelek mirova dua bikim ê ku êşek di kabokê we de hene heya binê lingê we. Serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin, dilê xwe hazir bikin ji bo em Xweda bixwazin û bawer bikin ku Xwedayê dest bide we. Piştî wê ez dixwazim ku hûn bawernameya xwe bidin ji ber ku Xweda dixwazê di jiyana we de bi kar bînê. Ya Xudan, Afirmendê erd û ezman, bi navê Xudan Îsa ez li ber te disekinim. Bi navê her mirovekî ji wana ê ku bi min re dua dikin û ê ku li min temaşe dikin ji her aliyê cîhanê, Ez ji te dixwazim hey bavo bi hêza xwe yî mezin dakeve û we şefa bike ji noqê de heta binê lingê we de ya Xudan. Bavê min, tu dikarî ku tu we şefa bikî ji hemû astengiya ya Xudan. Ez ji te dixwazim bi navê Xudan Îsa were û şefa bike van van kaboka. Ev kabokê ku astengiyên mezin tê de hene. Hinek ji wan wê emeliyat bikin. Ev kabok gelekî sist in ya Xudan. Ew nikarin ku wana bitewînin. Hinek hene saqa wa dişî di hestiyê çoka wa de, di hestiyê pehniya wa de, di serê lingê wa de. Bavê min her ciyê ku pê dihesin di êşê de were wa şefa bike bi navê Xudan Îsa. Were û mucîzetê xwe çêbike. Ya Xudan, em hatine ji bo te, em hatine ji bo mizgîniyê û ez ê alîkariya hêza te, ez ê bi alîkariya hêza te bi navê Xudan Îsa ez ê bi kar bînim û wek ku ez Xebatkarekî ji te re me û gotina te belav dikim, ez hêza Îblîs dişkînim a ku jiyana wan mirova bindest dike û ez emir didim te wan kaboka berde, hemû endamê bedena wa berde, ji noqa wa de heya binê lingê wa, ez emir didim te tu dûr herê anha hemû tiştê ê ku ê te ne bibe, êşekê bibe, bibe û dûr here ez emir didim te bi navê Xudan Îsa Mesîh, dildarên min. Li min temaşe bikin û rûnenin. Tiştê ku we berê nikarîbû hûn bikin, bikin. Yên ku berê we nikarîbû hûn lingê xwe bilivînin, aniha bilivînin. Ling erdê xin bi lingê xwe. Hûn yê ku we nikarîbû vêya berê bikin. Êşa min çû ji noqê di heya binê ling. Erê dildarên min, deka em bisekinin û em dua bikin. Naxema hûn li ku derê bin, bibîsin. Xwedayê dest bidê jiyana we. Ji me hate xwestin ku em ji dev hêsaniya mizgîniyê bernedin. Çiqasî astengiya we mezin bê, bawer bikin ana û Xudan yê mucîzetê xwe çêbikê. Xwedayê min, va em anha di hebûna te yê pîroz de ne û em dua dikin ji bo hemûyê ku li me temaşe dikin û hemû astengiyê ê bedenî û ê nefsî û ê rewanî û ê ê di her cîhanê de ya Xudan û ê di malbatê de em tevî ji bo tevî em dua dikin ya Xudan mirovin hene dinalin diqîrin ji nalînê. Ya Xudan ne xem e, êşa wa di ku derê de bê ez bi navê Xudan Îsa ji te dixwazim ku tu dakevî bi hêza xwe û ya Xudan tu şefa bikî û ya Xudan ew ê ku anha ji te re dua dikin em hêza te dixwazin ji ber ku gotina te yê pîroz ji me re dibêje ku bi hêza Xudan Îsa em şefa bûn. Xudan Îsa got em çiqasî bi navê wîna bixwazin ew ê bi xwe bikê ji me re. Mirovin hene êşek di nîvê serê wa de heye û pê dihesin ku êş serê wana dêşînê gelekî û hinek hene kêleka wa dêşê ya Xudan dest bide wa anha û ji hemû êşeka wana şefa bike. Ji hemû iltîhabê ya Xudan her tengasiya ku tê de ne her êşeka ku tê de ne şefa bike. Ya Xudan ev jina ku nikarê bisekinê alîkariya wê bike ku şefa bibê. Ya Xudan wa şefa bike. Dildarên min ji Xudan bixwazin ku anha werê û we şefa bike û ew ê soza xwe bi cî bînê bi were wê werê we şefa bike we azad bike. Bavê me em ji te dixwazin anha û em ji te re dua dikin. Dildarên min hûn ê ku astengî di jiyana we de heye. Heke we ji Xweda re dua kir Xwedayê milyaketekî bişînê da ku alîkariya we bike û da ku di jiyana we de kar bike. Xwedan yê ê ku bi hewce ne yê Xwedayê alîkariya we bike. Heke we şaştî kir, heke we tiştek kir û hûn nikarin bikin û îro hûn deyndar in, Xweda dikarê alîkariya we bike û wê alîkariya we bike ku hûn deynên xwe bidin. Bavên min, em ji bo vêya rûçkê te dixwazin îro. Xweda bixwaze, hûn yê ku xwediyê karan e, yê ku hûn bi hewce ne ku Xwedê têkevê karê we de, hûn yê ku we pê difikirin ku hûn karê xwe bigirin û hûn pê difikirin ku hûn tiştine mezin bikin da hûn deynên xwe bidin, Xweda hazir e ku alîkariya we bike. Û em nikarin ku ji dev hezkirina Xudan Îsa berdin, ya Xudan alîkariya me bike da ku em ji dev hêsaniya te bernedin. Ez baweriya xwe bi baweriya wan mirovan ve dikim yek û ez emir didim wan rihên xerab û ez dibêjim, Hûn yê ku we ev mirov bin dest kirine ez emir didim we ku hûn anha dûr kevin û ez radigihînim serkeftina xwe û ez hêza we bi navê Xudan Îsa dişkînim. Hemû şêr Dûr çû anha dildarno bi navê Xudan Îsa Mesîh.